فستیوالا فیلمین کردی الموسکوی کو به هفکاری تورا میدیای روداوی تیل درخستن یا یکمینه. لی دیروکا فستیوالین سینمای کردی داجی خودی جوازیه کیه وج چند هلندنجی کتیه رزا یکمین. یک جوازین فستیوالا موسکوی اوکو رکخرین و جنین. گولیزر و زینه دایک و کچین. Tam 2 salın ku jibo darxistine ve festivali tekoşine ki be hem padedin. Hene destejin teda. O dujin organizatörü festivaline. Programıma da heye çend filma der hene rejin. Sadece gelek listifkanijin bond filma da listene. Der hene rejin hatine iro hazır bu nese festivalime. Filmame ye vekirne u filmame daday. Evvelce du film jin derhene rejim teda. Beguman ruye her çalaki logo, banner, poster u afiş u reklamên wene u karê sosyal medyayê. Zînê tevî temena xwe ye ciwan berpirsiyariya vê bargiraniyê tenê hilgirtiye ser milên xwe. بله اف gelekî şixula mezin bû lê ez xwendam dîzayn û ez dizanim ça bikim logo ça bikim poster û tiştekî wisa ez gelek dixwastim ji bona logo me tav weda hebe tava ala Kurdistanê û çiya Kurdistanê و architectur ji bo em dikin interior design, architecture design ji bo firma me û eva tamam tev bûn postera me û logo me. Ew ku vekirin û girtina festivalê bi fîlmên derhênerên jin hatiye plan kirin û herîkên 5 derhênerên jin di festivalê de beşdarin rengê jinê hin zêdetir ronî dike. Lê derhênerên jinên Kurd dibêjin xwegihandina vê astê ji bo wan asan nebûye. Kadın yaklaşımı tabii ki hayata yaklaşımı çok farklı. Daha animist bir yaklaşım var. Bütün her şeye daha eşitlikçi, daha demokratik bir yaklaşımı var. Keza sette yine öyle, üretim koşullarının tüm aşamalarında öyle. Yani işte oyuncu seçiminden tutun senaryo yazımına kadar öyle, dramaturji kurmaktan sinematografiye kadar öyle ve festival düzenlemeye kadar öyle. Dolayısıyla hani kadın yaklaşımında zaten doğası gereği bir hiyerarşi yok. Jaliyedin li ber derhênerên jin û aktrîsên Kurd astengiyên di nava malbat û di nava civatê de jî dimîne. Sinema hîna tiştekî pir nûhe û ji ber vê jî pir nayê qebûl kirin. Wego tiştekî heta şerm tê qebûl kirin yani lîstikvanî. Ji wek rêyek dirêj e. Yani ez mesela rêzka 15 sal ez di sinemayê kar dikim. 2006 ez fîlman çê dikim. Belê وقت لازم بوش بو مالباتي go قبول بكن و go فهم بكن بلي اس كارم نكا بيجم يعني نكا سريان بلند Di nava temaşavanên festivalê de jî hejmara jinan zêdetir dikeve pêş çawan. An ku jinên Kurd ne tenê mora xwe her wiha rengê xwe jî li yekemîn festivala fîlmên Kurdiya Moskowê dan. Kamişe Dadê Rudaw, Moskov.